Şivanşi texlîk û em Mehmet Deviren. Mirov ser bingeha civaka xwe rastiya jiyana xwe baş binase wê demê jiyanê watedar dike û tamê jê digire. Lê çixasta ke kesî tev bigere ji rastiya xwe, ji rastiya civakê û jiyana xwe dûr bikeve ew qas tamê ji jiyanê nagire. Rastiya welatê mirov jî rastiyeke wan a bingehîne. Li vî welatî di bin her kevirekî de şopeke kevnar heye. Di bin her şopeke kevnar de axînek, nalînek û qêrînek heye. Bi qasî wan jî şopên berxwedan û têkoşînê jî hene. Ev şop ji bo ku winda nebin bikarbin rûmeta xwe biparêzin, dilop bi dilop xwînê hatine avdan. Dema dayîka min teşiya xwe digirt û ji dilê xwe şopên kevnar dirêsa wiha di gotbirûyekî devliken. Mirin çêtir e ji jiyaneke bêrûmet. Erê dayê, wextê te digot welat ax welat wek ku xelat di pekiya ji nava lêvên te axîn dihat ji kezeba te û teşiya te dizivirî. Mi dizanibû ew egîtên bêgor ên ku dilê wan parçe parçe dê tu carî dernekevin ji dilê te. Belê yadê, ez dizanim yên rêya rûmeta xwe û welatê xwe de can û jiyana xwe kirine diyarî ji dilê te dernakevin. Wek îro tê bîra min du wesiyetên te hebûn. Yek, ku dewlet bibe ker jî lê siwar nebe. Yadin jî wextê ku ez nûbûm şivan te got lawê min baldar be ku şivan ji texlîk te nexapînin. Li warê kaniya derdan, şînahî, êş û elemên vê xakê dar û kevirên vî welatî ji ber vê zilmê diaxivîn û mêjî diricifî. Ew ji welatê min xeyîdî bû. Ji dêvla baranê xwîn dibariya, stêrk bi gul û sosnê min re nedikeniyan. Ji dêvla stêrkan guleyan ronî dikir şevên reş û tarî. Hezkiriyên vî welatî bi baweriyeke kûr û hêzeke xurt ji bo jiyaneke birûmet bilingên qelişî bi neynokên zirav li ser keviran bi xwîna xwe dilsoziya xwe neqşandin û têkoşîna xwe didomandin heta îro. Di têkoşîna dehan salan de gelek zar û zêş nava xwînê de man. Gelek gulên ku bên didan di bin şopê kevnar de di gorên bêkesan de dîrok xemilandin. Gelek caran dayîkan serê xwe danîn ser axa wan û tîna wan xwe berdida nava ruhê wan. Gelo çend berf û baran derbas bûn, çend girtîge bû mal û qebrê wan. Dilê wan hertim weke xort û ciwanên çardeh salî li ser govenda desmal kil dikirin. Mazgalên derî ji wan re tembûr lê dixist û çiya jî di ber xwe de dinhewran. Strana cembeliyê min digotin û deng bi hev dixistin û dibûn tîrêjên rojê. Lê hemû mirovahî li hemberî vê zilmê bêdeng dima, lê temaşe dikir. Ji wan re tiştê herî rehet ew bû ji ber ku mêjiyê wan bibû kevir. Lê li hemberî vê bêdengiya mirovahiyê tu car hêviya wan neşikest. Tîrêjên rojê xeberdan ser çakûçê wan û ava wan jî xwîna wan bû. Ev sebra wan hemberî bêdengiyê qêrîna dengê dilê wan bû. Her roj şopên kevnar bi xwîna xwe av didan û bi zarokên zerdeştê kal re hêzeke gur wek deryayên şîn pêl bi pêl li hev geriyan. Wan hemberî golên xwînê gelek çemên jiyanê herkandin. Xewnên mirî, evîna veşartî, navên veşartî, rengên veşartî û welatê veşartî rakinin ser piyan. Roj û zarokên rojê bûn hêvî û bingeha mirovahiya her kesî. Em bên wesiyeta te ya di duyan dayê. Şivanşi texlîka xapxapok navê çivîkekê ye. Zarokan bi xwe re ji çiyan davêje û şivanan dixapîne û ji rastiya jiyana xwe dûr dixe. Ji rafên xwe dûr dikeve û herî dawiyê jî xwe ji kelehekê davêje. Ez bi gora tekim dayê tu rehet razê. Tu kes dê nikaribe roja me tarî bike. Bila tu zanibî dayê, ketî ji dehfa bi mûyên ji hespê çêbiye. Tu dizanî dayê ne ku bilingê xwe bi serên xwe ketine dehfê. Ew ê yan dev ji tehba xwe berdin yan jî xwe zêde tev bidin ê serê xwe têk bibin. Tu kes nikare ronahiya rojê veşêre û rastiyan ji holê rake. Ên vê rastiyê nebînin dêdnava tariyê de rêya xwe şaş bikin û winda bibin biçin. Hêviya serdestan ew e ku mirovan ji rastiya ax, welat û jiyana wan dûr bixin û wan bikin mirovên bindest û gorî ji xwe re. Wek şivan ji texlîkan li dora şivanî dikevin. Wextê şivan tê xapandin, ket û rûmeta xwe binpê dike. Lê tiştê herî soset û dilşewat ew e ku şivan nayê xapandin. Şivan xwe dixapîne û dixwaze kesên din jî bixapînin. Îro jî hinek kesên ku xwe şivan dibînin, xwe dixapînin û dixwazin ên ji ax û xwîna xwe jî bixapînin. Lê nizanin ku yên pîroziya axa xwe û rehên xwîna xwe ji bîr kirine û xiyanet li wan kirine bên xapandin jî yên axa xwe wek bihişt, xwîna xwe wek kaniya jiyana xwe dibînin nayên xapandin. Erê dayê, em dizanin em ji kîjan axa pîroz û xwîna jiyanê ne, ji kîjan dem û ji dewranan hatine.
Em dizanin em ji bo çi û ji bo kê dijîn. Ji ber wê bila dilê te rehet be. Em çawa ku tu kesê naxapînin, xwe naxapînin û nahelin tu kesî me bixapîne. Em ê bi rastiya ax, welat û jiyaneke azad tê bikoşin, hemû xapînokan têk bibin û bi serfirazî bijîn. Em ê tew û hemû dayîkên wek te pîroz di jiyana xwe de bidin jiyîn.